Yanî bêgoman siyaseta dewleta Tirkî derbarî herêmê me û derbarî krîza Sûrî bi giştî hatî naskirin. Yanî hatî diyarkirin her kes zane dewleta Tirkî çi siyasetê bi kar tîne. Xuyayê di vê dema dawî de seranserî yanî neh meha deh meha dixwest operasyonekê bike li herêmên bakurê Sûrî lê erênîk navnetewî yan çi civînên Esetana çi civînê hevbeş bi Rûsya re çi heta berî çend roja jî civîna dewletên bîsta jî xuyayê tê erênîk nekirin. Wek pêlanekê dixwest bike yanî di bin navê wê pêlana got ew teqîna ku li Stenbolê çêbû di bin navê wê pê di bin navê wê pêlanê de dixwaze hêzên Qesedê û YPG û hêzên Bakurê Sûrî û hêzên Kurdî tawanbar bikin ji bo bi operasyonekê rabe. Xuyayê yanî Bi yanî bi bikaranîna do bi rengekî hovane ew balafirê xwe şandin deverên li ser sînorê navêna Bakur û Rojavayê Kurdistanê de ne deverên sivîl deverên eskerî tenê hedef girtin heta cên ku sivîl jî tê jiyan dikin gundên xelkê jî jî tên kirin û bi rengekî hovane bi teyar balafirê xwe bi êrîşeke hovane kir li ser van devera. Ev tê wateya ku ku dewleta Tirkî li ser gelek bazarata bi van hêzên navnetewî yan hêzên herêmî ne kar û xebatekê dike, dixwaze dîsa jî ew ewlekariya yan istiqrara ku li devera me heyî dîsa jî têk biçe, dixwaze dîsa jî vê mentiqê vala bike, siyaseta xwe yî guhertina demografî, siyaseta valabûnê, siyaseta tehcîrê, siyaseta ku dixwaze derbeyekê li rêveberiya xwe serî xe. Yani ev siyasetaya hatî diyarkirin li vê deverê bi wê êrîşê hovane bi du yanî wek min got ew pêlana got xwest li Teqsîmê bike ji bo dengdana got hilbijartinê bê di yan nerînên gelê Tirkî di hundirê Tirkî de bi aliyê xwe dibîne xuyayê li ser wî hat zîvirandin û ew pêlanaya têk neçû dixwaze bi vî rengî ino bina va ez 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 heyfê hiltînim, ez ê ez ê ez ê li li têrora xim di bin vê hicayetê dixwaze ew yanî miletê Tirkî ya nerînê xelkê do di Tirkî di jiyan dike bi aliyê xwe dibîne ji ber seranserî van çend salê dawî de feşelek çi ji aliyê siyasî de çi ji aliyê neçareserkirina krîzên di hundirê Tirkî de çi ji aliyê siyaseta ji derve de çi aliyê ji aliyê ku ev Yanî siyaseta wênî leşgerî a ku derbasî xaka dewletê din dibe, dibin hiceyekî ku her kes zane ev hicet in, ev ne yanî tiştekî rast di vê siyasetê de heye. Yanî ew li cem wî yanî di siyaseta qirkirina gelan de taybet gelê Kurd dixwaze Kurd li kijan deverê be yanî êrîşê berdewam bike. Yanî ji ferq û cuda jêr tune li Başûrê Kurdistanê bi Rojavayê Kurdistanê bi ne ji bo partîkê ya ji bo kesayetekî ya ji bo deverekê. Ew yanî armanca siyaseta dewleta Tirk qirkirina gelê Kurd guhertina demografî di coxrafiya Kurdistanê de yanî dixwaze li her deverê yanî ku li Li Rojavayê Kurdistanê yanî zêde şer neke, li Başûr zêde dike, li Başûr kêm bike, Rojavayê Kurdistanê zêde dike û li deverê din jî yanî ev êrîşana jî di baweriya min de wê berdewam bin. Yanî ji xwe bikaranîna çekên kîmawî yanî gelek raport û gelek dosye hatin yanî serê 90% hat tesbîtkirin ku Tirkî çekê kîmawî li deverên Herêma Mîdyayê û li deverên ku hêzên parastina gel li wê dekê yanî seranserî çend meha dixwest bi rengekî yanî tevgera azadiyê li herêmên Qendîlê li deverên li wan devera dixwaze wan têk biçe lê bi seranserî şeş heft heyva Hêzên gerîla pir muqaweme kirin. Di dawî de ji bo ku leşgerê Tirkî şkerandina xwe bi yanî eşkere neke ew hêzên ew hêz ew çekên kîmawî ê ku yanî qedexeyê di asta cîhanê de bi kar anîn û di encamê de gelek heval gelek leşgerên gerîla şehîd xistin. Di wan doseya de yanî gelek melefat û di ragihandina cîhanê de û gelek ragihandina mehelî de jî yanî hat geftugokirin ku Tirkî ev çekên kîmawî bi kar tîne. Di baweriya min de ev jî yanî perçakî ji wê siyaseta dewleta Tirkî dixwaze krîzê xwe yê hundirî derxij derve. Ew krîzê di hundirî de çareserîkê jê re nebîne, bi rengekî ji van şerê ku bi kar tîne, yanî ev operasyonê ku tîne û şerê do jî di baweriya min de ji bo textiyakê li ser ew tawanbarê ku dikin, bikaranîna çekê kîmawî li herêmên Başûrê Kurdistanê deverên ku yanî gerîla tê de muqawemet dikin. Xuyayê hîn negihayê wê asta ku hemberî dewleta Tirkiyê bisekîn û jêr bê yanî ev karê ku dike yanî bi rengekî fermî. Niha dibêjin dibê dibê em ji wan re dibêjin em qebûl nakin û carna hinek daxuyaniya derdixin ev daxuyanî yanî têrê nake bi rastî kar lazim. Yanî di baweriya min de ev êrîşê ku balafirên yanî ku kirin do di baweriya min de bi erênîk hêzên navnetewî Ê ku li bakurê Sûrî yanî rêkeftinên hene ti belafir dernake bi ser ezman illa ku erênîk hebe. Ev jî li cem me cê mexapiniyê ye, li cem me yanî cê pirsê ye. Çima koalîsyona navnetewî li van devera çima yanî di balafirên dewleta Tirkî derdikeve û hinek deverên yanî armanc digire û çima bêdeng in? Ev yek. Ya din yanî di baweriya min de belkî Tirkî Nikaribe operasyonekê yanî erdê bike yanî wek operasyonekî weke şitla zeytûnê wekî kaniya aştiyê. Di baweriya min de ti operasyonê belkî li aliyê erdê gihat û kir ez dibêm yanî wê dever têkeve şerekî dijwar di yanî wê şerekî pir fire çêbibe ji ber ez dibêm miletê me Giyayê astekê nema tehmûl dike. Giyayê astekê ev êrîşên dewleta Tirkî û şerê wê li ser deverê me nema qebûl dikin. Heta hêzên me yanî haziriya xwe baş kiriye. Yanî ku dewleta Tirkî bê û şerekî dîsa bike, operasyonekê bide baweriya min de wê şerekî pir dijwar di deverê bike, her kes wê derîbayê deyne yanî ne bes miletê Sûrî ne, hikûmeta Şamê jî wê derîbê deyne û heta hêzên navnetewî jî wê derîbê deyne. Ji me tê xwestin yanî wek miletê me yanî Yanî em piştgirtiya hêzê xwe yê eskerî bigirin, piştgirtiya rêveberiya xweserî bigirin. Em dakevin qada bi dengekî bilind em bang kin em vê siyaseta dewleta Tirkiyê qebûl nekin. Banga me em heta derkevin pêşiya navendên koalîsyonê, navendên di Rûsa ku li deverê hebin gerek ne bêdeng bin. Ev Êrîşê dewleta Tirkiyê ku dike wê bandorayê li ser her kesî hebe, bandorekî yanî neerênî bê wê li ser her kesî bike û wê Sûrî têk biçe, miletê Sûrî têk biçe, wê dîsa zî wê bibe bingehek ji parçekirina Sûrî di baweriya min de.